Ez ne mêş im. Navê min Fînoya ya makeya mêş. Wekî her rojên din wê rojê jî Fîonaya mêş çûbû girêza kurmikên bin erdê bide hev. Pasteyam lîçika kurmikan. Pasteya lîçika kurmikan. Ev, ev çi bêhna kenê ye? Dilê min li hev ket. Fîona! Ma ji te pêştir wekî kî be? Uff! Her cara ku mêşek ji vir derbas dibe ji bêhna wî ya genî yek dikare bifetise. Tu tiştên wisa nebêjî Marvin, ji ber ku rojekê tu yê jî bibî mêşekî girî mezin. 1000 sal jî derbas bibe nabim mêş. Ez kurmikekî delal im, ne mêş im. Ma tu dibêjî qey kurmik dibin çi gava mezin dibin? Ih, ê de ka. Baş li min binêre. Mêş hingî pîs in, dilê xelqê ji wan dixele. Lê ez ciwan û geşeng im. Sêveke petiyayî de dijî. La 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 la. Mêşa pîsa here. La la la. Xêr e Marvîn çi bû? Hih, tu pir bi siûd î Kamîla. Bi qîmeta ciwantiya xwe bizanibe. Ê min hindik ma ku ez mezin bibim. Ê ma çi bûye Marvîn? Bi min ev tiştekî pir xweş e. Erê lê ez ê. Gava tu mezin bibî tu yê çi bibî? Ez ê bibim pimpinîk. Heke wisa bêne xwe tu jî maşot î Marvîn. Hih, ez jî maşot im ne wisa? Ez pir kêfxweş bûm. Êdî yekî ku wê di demekê kin de bibe pirpinîk nas dikim. Pir bi heyecan im. Tamam tamam binêr. Li gorî ku em ji yek malbatê tên gelo dikarim qenciyekî ji te Çi bixwazim? dixwazî ser çavan Marvîn? Divê ez li ber Fiyonayê ji benî re sond bixwim ku ez maşot im. Tu dikarî piştî nîvro werî mala wî ku em tehmetîn kem bixwin? Ez ê gazê Fiyonayê jî bikim. Vî qasî bi xatirê te ye. Im bismamo. Marvin ji bo ku Benny bide bawerkirin qerar da ku cirra xwe xweş bike. Çû cem pispora vî îşî yanê Wendy ya Mozqirtik. Tu, tu yê bibî pimpinîk. Hema min îmtihan bike. Tu yê bibînî ku misqalek jî tebîeta mêşên pîs û heram bi min re Tu nîne. ji ber çi dibêjî qey ez dikarim alî te bikim? Ma tu nekî tu kî bike Wendy? Ka ji te narîntir û nazenîntir kî heye li vê baxçeyê? Muhteşem im. Ka ez binêrim ez dikarim çi bikim? Dersa wan li ber golê bû, yanê li ciyê ku Wendiya Mozqirtik dikarîbû xwe baş bijûtikanda. Belê. Em ferz bikin gazî te kirine ku tu tevlî resepsiyona Maka Mozan bibî. Tu diçî serayê û divê di gotinên xwe ji makê re rêz bikî. Makeyê hêja, tu ji hingiv jî şirîntir î. Ev larvayê ji rêzê xulam û xizmetkarê te, silav li xweşikahiya te ya rewnak û ebedî. Oh, bravo! Xuya ye tu yê jî wekî min bi rehetî tevlî civaka bilind bibî. Rast e, jixwe min jî behsa vî yekê dikir. Îmtihana duyemîn. Marvînê ku ew ê bibe pimpinîk. Ma tu yê çawa herî ber textê makê? Marvîn hingî li meseleyê tîr bûbû ku qet pê nehesiya ku textikê bênderê şikestî bû. Tiştê pîsî, heramê rizgayî. Tu ne tu pimpinîk î. Tu jî eynî mîna Fionayê yî. Tenê mêş dikarin bi vî awayî bipeyivin. Ez li bextê te me Wendy. Qet tu nebe alî min bike ku ez ji vî Tu yê jî ji min re bibî pengpinîk kurmikê evdal. Heke ez hinekî din baldar bim, ez ê li ba benî nehetikim. Kamîla, min pasteyek bi xwe re aniye. Çi? Marvin, tu jî li vir î? Helbet ez jî li vir im, gazî min jî kirin. Kêfxweş bûm ku min tu dîtî Fiona. Gava ku li benda Bennyê pinpinîk bûn, Fionayê jî paste par kir. Ew ê vêga Benny were. Marvin maxûrî û nezaket tev ji bîr kirin û dest bi xwarinê kir. Biborin, ez derê Axirê tu hatî, îca Benny bi te jî Marvî nehînî mîna maşote ne? Ma tu ne kurmikî? Hmm, pir balkêş e. Heta niha min digot qey tu jî ji malbata mêşan î, yanê. Min jê re got lê qet guhê xwe neda min. Tu eleqeya min vî mêşa pîsê heram nîne. Hmm, temam, temam. Heke tu bi rastî jî maşût bî, divê tu zanebî ku li pêş wî pêrekê te çi reng bin. Û her wiha divê tu zanebî goze çawa tên çêkirin. Erê, helbet zanim. Û pozê pinpinikan gelo tu dizanî ji bo çi tê bikaranîn? Hê? Çawa nizanim. Li ser zimanê min e, ez ê vê gavêjim. Bibore Mervin, lê belê nikarim ji Fionayê re bibêjim tu maşotê yî û ew derew be. Ji xwe kufr eşkere ye. Li gorî ku kêfa te ji pasteya Fionayê ya bi lîçik ve tê tu Pasteya bi mêşî. lîçik çi? Ev çi ye îcar? Ay çi bûye ma kêfa we ji pasteya min a bi lîçik re nayê? Ax min xwe tikand. Ne ewqas jî hevalê min î mêş, ka were bila dotmama te ramûsaneke tişî mîkrop bide te. Dewê de here, naxwazim mezin bibim. Ez ê cira xwe wisa nexweş bikim ku êdî qet mezin nebim. Tu dizanî Fiona çi hat bîra min? Belkî ez jî mîna we mêş bim. Çi? Îca dora te? Qey îro her kes hêşê xwe xwariye. Na tenê ji ber ku dibe ku mêş zûtir metamorfoz dibin û her wiha perikên mêşan jî hene. Pozê wan jî mîna yê pinpinîken e û bi qasî pinpinîken lingê wan jî hene. Wisa xuya ye ku tu kes li vê dinyayê ji halê xwe ne razî ye. Mesela ez, ji dêvla ku çîrokbêj bûma, xwezî ez jî mîna wan kêzik bûma. Wê hingê wê ez bidîtama, ma wê ne xweş bûya.